ji weşanên nûbiharê çîrokekî gelêrî of. Çîroka of kabinê çi ye? Hebû tunebû gundiyekî pir feqîr hebû. Feqîr yanî xizan. Û sê hevqîzên wî hebûn. Mêrik rojekê xwest here bajêr ji qîzên xwe pirsî tiştek dixwastin yan na. Qîza mezin jê fîstanek, a navîn cotekî qundire, a biçûk jî bûkeke derewîn xwast. Wê demê ji ber ku hîn erebe tune bûn, gundî peyatî diçûn û dihatin. Ewên ku hesp yan jî kerên wan hebûn, bi wan diçûn bajêr. Lê seba yanî sedema, lê sedema ku tiştekî gundiyê me tune bû, gundiyê vî çîrokê, peyatî diçû bajêr. Gundî wê rojê bi peyatî çûye bajêr lê di rê de pir betilî. Li ser rê li hinda kopekî got: Ez piçekî rûnêm. Pala xwe da kop û ji ber betilandina xwe got of. Wê gavê kosiyek ji qulika kopa ber wî derket û bihêr jê pirsî: Çi ye, tu çima ba min dikî? Gundî got: Min ba te nekiriye, ez betilî bûm. Min pala xwe da vî kopî û ji bona ku ez hinekî bêhna xwe bidim, min got of. Ku merî ji dil dibêje îja of sa ecêb dertê. Li ser vê yekî kosî lê vegerand of navê min e, te ez aciz kirim. De baş e tu diçî ku? Gundî bersiv dayê. Ez diçim bajêr, sê hevqîzên min hene, a mezin ji min fîstanek, a navê çi xwest? Cotek qundere, a biçûk jî bûkeke derewîn. Ez ê herim vana ji wan re bikirim. Of jî got: Madem ku te ez aciz kirime, tu yê qîza xwe ya biçûk bidî min. Gundî şaşma jê re got: Eman hewar, ma dibe tu kosiyek ew merivek hûn ê çawa bizewicin? Of bihêrs got: Sibê vî danê tu yê qîzikê bînî, yan na ez nahêlim tu di vir de derbas bibî. Gundî qebûl kir û vegeriya gundî çira qebûl dike? Ez ecêb dimînim. Ji qîza xwe re got ku min tu dayî kosiyekê. Li ser vê yekî qîzêk çi kir? Giriya. Roja dinê wextê ku kosî gotibû, çûn ser qulikê. Mêze kirin kosiyan dewet danîne, li ber def û zirnê govend girtine û direqsînin. Xemla wî gelek baş çêkirina. Ewa. Hema zû qîzik girtin, cil û bergên bûkan lê kirin û ew xemilandin. Ew li pişta kosiyeka mezin kirin û tev de di qulikê re çûnd. Dema ketin bin erdê qîzik şaşma. Ji ber ku ew der ne wekî bin erdê bû, welatekî ava bû. Hemî der bi hêşînayî, bi dar û berên reng bi reng xemilandî bû. Têde gul û beybûn û kulîlk hebûn. Bîna wan meriv mest dikir. Li hemî derê çûkên awazxweş difiriyan. Ava ku di çemên wan de diherikî, hingê zelal bû, masiyên têde yek bi yek dixuyan. Yanî xuya dikirin. Dar bi fêkiyên tamxweş û bînxweş tije bûn. Qîzik ji ber vê xweşiya tebîetê sermest bibû. Wan ew bir koşkeka mermerî, ew li ser textekî zêrîn rûniştandin ku text bi aqut û elmasan xemilandî bû. Of hat cem qîzikê, mêze kir ku qîzik digirî, jê re got: Megirî, tu çima digirî? Gav jî pirs e, tu kosiya ew jî qîz e. Qîzikê bersiv dayê: Ez çawa negirîm, tu kosiyek, ez merivek.
دیام جمع جل که خونده بود مسئله کردنایا ev çawa dibe of got ew ê jê re tiştekî bibêje lê divê ew vî tiştê ji tu kesî re nebêje ji ber ku dema qîzik bibêje ê of ji ber çavan wenda bibe. Bo ku cardin of bibîne lazim e ji xwe re cotek solên hesinî û gopalekî hesinî bide çêkirin û bi wan lê bigere. Ev jî pir zehmet e. Bi şikalekî hesin gele şikal nerin be piyê me tev biperte. Heta ku evana kevin nebin ê of tu carî nebîne van solên hesin. Mesela viyajı dikare vekevin van solu ve gopale kenava ave carki da zıngarina Belki ev ya ve hile kabul nekin. ama yani disajid ve û of jê re got ku ew bi rastî ne kosiyeke çawa were got yanî çawa wisa wilo got of bû xortekî qeşeng şewq jê çû ji xwe ew qiralê vî welatê bû qîzik pir kêfxweş bû di cî de dilê wê ketê of gustîlek kir pêçiya qîzikê û jê re got dema wenda bibe ew çiqas biguhere jî dê ew ji vê gustîlkê qîzikê nas bike. Demekî nîşane ew. Qîzik û of pir dilşabûn lê hema diya qîzikê ji ber ku rastiya of nizanibû her tim xemgîn bû. Her roj dihat ser devê qolikê û ji bo qîza xwe ya bext reş digiriya. Dilê qîzikê pir bi wê dişewitî. Digot ez çi bikim ku kula diya min negirî. Ez çi bikim ku bila diya min negirî. Rojekî êdî nikaribû bi xwe û ji diya xwe re got dayê megirî of nekosiye ev mirov e û qiralê welatekî ye. Ya şaşnısanne. Ku wê çawa were got wê gavê devê qolikê jî hat girtin û of û welatê wî wenda bû. Qîzik pir şaş bû û pişt re jî poşman bû. Lê êdî ji destê wê tiştek nedat. Rabû cotek solên hesinî û gopalekî hesinî da çêkirin. Solên xwe kire pê, gopalê xwe girte destê xwe û kete rê ku li of bigere. Roj bi roj dorate. Roj bi roj, şev bi şev, kuçe bi kuçe, gund bi gund, bajar bi bajar lê geriya. Lê belê of tune bû. Roj derbas bûn, sal derbas bûn. Qîzikê of nedît. Qîzik pîr bû. Hêviya wê nema ku of bibîne. Ew jî resmevî ye. Rojekî çû ser kaniyekê ji bo ku tasekî av vexwe. Tasa xwe dagirt, mêzek kir, ji dûr ve siwariyek tê. Dema siwar hat hindê jê re got pîrê tu dikarî tasek av bidî min? Qîzika ku êdî pîr bibû dema tasa avê dirêjî siwarî kir ew nas kir veciniqî di carekî de bi dengekî bilind got of tu of-î? Of jî li gustîla pêçiya wê hay bû û wî jî ew nas kir û jê re got madem tu ewqas zeman li min geriyayî û li benda min mayî ez ê jî xelatekî bidim te. Of bi sehra ew wekî berê can kir her du êdî tu carî ji hev neqetiyan û heta dawiye emrê xwe di nav dilşahî û evînê de jiyan. Belê, ev ya çîrokekî Kurda bû. Ez dixwazim persa vî çîrokê bikim ku navê of e. Çîrokekî Gelêriyê Kurda ye. Bi xebata Şükran Çaçan ji weşanên Nûbiharê derketiye. Di vir de
ev çîrok dixwaze vî bi mevdeyên kirin, ew çi ye? Te sozekî qewlekî biyekî re da, divê tu wî sozê bigirî. Dema ew keçik, ew qîzka ciwan, ew bûka nû soz da got ez vî sirra te ji kesî re nabêjim, divê negotina dî. Piştî ku got sêr betal bû. Yanî te sozek da min, divê tu bigirî. Ez sozek bidim te, divê ez bigirim. Ev ya mehremiyet e, ev ya bawerî ye. Eger tu baweriya xwe pişt baweriya xwe negirî jê re sadiq nîbî, her tiştî de betal dibin. Şikalên hesînî, şikalên hesînî jî sembolek in. Yanî çi? Yanî tu dikevî nava zehmetiyan. Dibe ku xweş be meriv tiştê hevalkî xwe, ji hevalkî xwe re bêje ê merivê xwe ji yekî re bêje ê heneka ji merivê xwe re bêje. Ama di dawiyê de dibe ku endî însan te wek mirovên nebaş nas bikin. O baweriya xwe bi te neyînin. Di vî zamanê kambax Xwe jî ji wî re nebigî. erê, di vî zamanê kambax de bawerî û soz û qerarî nemaye, lê rastiyekî wisa heye, divê meriv bi bawer be. Dikaribe ji heneka re tiştek bêje û ji heneka jî tiştan dikaribe seh bike. Çîroka me li vir xelas.